Wekî hûn dizanin yekê Hizêranê şandeyek ji vê herêmê berê xwe dabû Şamê. Hevseroka wê şandeyê Foza Yûsif e. Herî dawî hevpeyvînek li gel wê hatiye çêkirin çend agahiyên girîng bi par ve dike. Foza Yûsif dibêje ku Şamê meseleya biyekkirina Qesedê ango Demiç a bi desthilata Şamê re û him jî saziyên Rêveberiya Xweser şaş fêm kiriye. Li gor Foza Yûsif ku Şam dibîne gerek Qesedê û Rêveberiya Xweser ji hev bêne xistin. Lê mesele ne ev e, mesele ew e ku gerek bi wan re bibin yek ne ku ne Qesedê û ne jî Rêveberiya Xweser her be. Li aliyekî din ê jî Foza Yûsif destnîşan dike û piştrast dike ku meseleya zimanê dayikê stratejîk e û ew qet jê venagerin. Balê dikişîne ser wê yekê ku vêga bi hezaran xwendekar zimanê dayikê dixwînin. Gerek siberoja wan di van danûstandinan de hebe û qet ji vê meseleyê nayên xwarê. Li hêleke din Foza Yûsif piştrast dike ku mijara vegera koçberan wekî Serêkanî, Girê Spî û Efrînê ji bo wan sereke ye û stratejîk e û qet jê nayên xwarê. Lê belê şert ew e ku ev koçber di dema vegerin bi rengekî ewle vegerin. Yanî nasnameya wan a siyasî û him jî a çandî hebe. Pirsek ji Foza Yûsif tê kirin gelo wê yanî çarenûsa deriyên sînorî yên di navbera Rojava û Tirkiyê de wê çawa be, mînak deriyên Nisêbînê wê bi çi rengî be, wê çawa bixebite, Foza Yûsif vê bersivê didê. Eger pêvajoya danûstandinê ya ku vê gavê li Tirkiyê dimeşe bi ser bikeve, wê têkiliyên aborî ku di nav de deriyên sînorî yên di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de bandor bibin û wê bi rengekî erênî li herêmê vegere. Foza Yûsif ji malpera Nû Medya 24 re eşkere kir ku Şam mijara biyekirinê wekî ji hevxistina Qesedê û Rêveberiya Xweser fêm dike lê ew dibînin ku gerek saziyên Rêveberiya Xweser wekî xwe dewam bikin û di navbera saziyên rêveberiyê û dewletê de koordîne hebe. Her wekî da zanîn ku Şam dixwaze sîstema navendî serwer bike lê berê berê jî hatiye gotin ku mafên gelê herêmê û di serî de yê gelê Kurd di ser her tiştî re ye. Hevseroka Şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê destnîşan kir ku meseleyên perwerdeya bi zimanê dayikê mijareke stratejîk e û veger jê tune ye. Foza Yûsif dibêje ku madem dibêjin wê siyaseta înkarê nemîne, wê demê pêwîst e qedexeyên ji ser zimanê dayikê werin rakirin. Niha bi hezaran xwendekar zimanê dayikê dixwînin û di zanîngehan de jî hene. Lewra ev mijareke sereke ye û ji bo wê komîteyeke taybet wê were avakirin. Misogerkirina siberoja xwendekaran erkekî me yê bingehîn e. Derheqê koçberên Efrîn Serê Kaniyê û Girê Spî jî Foza Yûsif got ku ev daxwazeke wan a sereke ye. Lê divê bi rengekî ewle vegerin û ji bo vê jî komîteyeke pispor hatiye avakirin. Her wekî destnîşan dike ku eger mesele ne ewlehî ba wê ji zû ve gelê xwe şandibana lê şert ew e ku nasnameya wan a siyasî û çandî were parastin. Lê eger ev yek pêk neyê wê bi xwe re pirsgirêk û metirsiyan derxîne. Foza Yûsif diyar kir ku eger pêvajoya aştiyê ya li Tirkiyê biçe serî wê bandor li peywendiyên aborî û bazirganî yên Tirkiye û Rojava bibe û helbet wê deriyên sînorî werin vekirin û geşbûneke aboriyê çêbibe. Di heman çarçoveyê de got ku eger ne ji banga 27 Sibatê ya Serok Abdullah Ocalan ba, ne peymana dehê Adarê û ne jî konferansa Kurdî dihatin çêkirin, ji ber ku rewşa Tirkiye û Bakurê Kurdistanê yekser bandorê li vê herêmê dike. Ji bo rewşa bendava Tişrînê jî Foza Yûsif da zanîn ku li bendavê agirbest dewam dike û komîte di nava danûstandinan de ne. Di encamê de ew dixwazin riyeke çareseriyê ya mayînde pêk were û bihêle tevahî gelê Sûriyê ji wê bendavê sûdê werbigirin.